Çekdarên Ereb li nahiya Şiyûx, Şêxler jê re dibêjin, li Rojavayê Kobanê êrişî sê xalên hevbeş ên asayîşa Rêveberiya Xweser û hêzên emnî yên hikûmeta Sûriyê kirin. Çekdarên Ereb xwestin şervanên Kurd ên asayîşê bikujin. Lê di navbera wan çekdaran û hêzên hikûmeta Sûriyê de şer derket. Li gorî zanyariyên Rûdawê asayîşa hikûmetê çekdarekî Ereb li wê derê kuştiye. Ev jî dîmenên hûn dibînin dîmenên wî şerî ne. Fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Demokratîk Mazlûm Ebdî pêşwaziya Komîteya Nûnerên Malbatên Dîl û Wendayiyên Kurd kir. Ebdî got, ew bi awayekî cidî li ser wê dosyayê kar dikin. Her wiha eşkere kir ku bi fermî ew hatiye agahdarkirin ku 1070 girtiyên sivîl û yên serbazî di zindanên hikûmeta Sûriyê de hene. Mazlûm Ebdî her wiha diyar kir ku Vegerandina dîlan ji bo wan ji bo nava malbatên wan wê di demeke nêzîk de pêk were. Got di rojên derbasbûyî de jî hejmarek dîl ji her du aliyan hatine berdan. Fermandarê Giştî yê HSD'ê eşkere kir ku Serokê Sûriyê di dema îmzekirina rêkeftina 29 meha yekê de tekkezî li ser azadkirina girtî û esîran kiriye. Xelkê Efrînê xwe amade bikin di van du rojan de êdî hûn ê vegerine bajarê xwe ku ji sala 2018 ve hûn koçber bûne. Nûnerê Serokatiya Sûriyê ji bo cîbicîkirina rêkeftina 29 Çile Ziyad Ayş li gel parêzgarê Helebê Ezam Xerîb û hejmarek fermandarên serbazî û emnî li Helebê civiya. Di civînê de behsa çawaniya vegerandina koçberên Efrînê hate kirin. Berdevkê Tîma Seroketiya Sûriyê Ehmed Hîlal jî ragihand ku ew dixwazin berî cejnê koçber bêne vegerandin û di nava du rojên bê de wê karwanên Vegerandina koçberên Efrînê dest pê bike. اجتمع الوفد الرئاسي برئاسة العميد زياد العايش مع السيد محافظ حلب. Şanda Serokatî bi Serokatiya Emîd Ziyad El Ayiş li gel birêz Parêzgarê Helebê Ezam Xerîb û Fermandarê Hêzên Navxwe li Helebê Ebû Huzeyfe û rêveberên navçeyên peywendîdar ên bi dosya koçberan re civiyan. Rêveberê navçeya Efrînê, rêveberê navçeya Kobanî û endamên Ofîsa Cibcîkar ya Parêzgeha Helebê her wiha endamên tîma serokatiyê jî hazir bûn. Me behsa mekanîzmeya vegerandina koçberan li hemû navçeyan kir. Hêviya me ew e ku her koçberek vegere navçeya xwe û di nava kesûkarên xwe de di rojên cejnê bi hev re biqedînin û Xwedê hez bike dê beriya wê jî vegerin. Di demeke nêzîk de, sibe yan disbe wê karwanên koçberan vegerin malên xwe, ji her deverekê. Eger ji gundê Şiyûx bin li Kobanî yan koçberên li Hesekê ji xelkê Efrînê. Hemû wê vegerin malên xwe û di nava kesûkarên xwe de bin û dê cejna xwe di nava kesûkarên xwe de pîroz bikin. Reşîd Mihemed Zekî û hevjîna wî Xezal Mele Reşîd ku di sala 2019 de ji ber êrişên li ser Serêkanê koçber bûne, dixwazin vegerin bajarê xwe. Lê malên wan bi temamî ji ber bombabaranan wêran bûne. Reşîd her çiqas navê xwe ji bo vegerê nivîsandibe jî ew nizane ew ê çawa û kengî vegere mala xwe, ew mala ku bi erdê re bûye yek dîwar jî di wê malê de nemane. Komîteya Koçberên Serêkanî ji hikûmeta Sûriyê û parêzgarê Hesekê daxwaz dike ku çekdaran ji malên welatiyan derxînin. Ciwan Îso, rêveberê pêwendiyên Komîteya Koçberan e, eşkere dike ku dema vegerê heta niha nehatiye diyarkirin. Tevî ku vegera koçberan yek ji xalên rêkeftina 29 Çile bû jî, heta niha tu koçberên Kurd yên Serêkanî venegeriyane malên xwe. Kilît û mifta maleke bêderî ye, xaniyekî ku bi erdê re rast bûye. Reşîd Mihemed Zekî û hevjîna xwe ji Serêkaniyê ne. Ji sala 2019 ve dema êrîşa grûpên çekdar koçber dibin û mala wan dikeve ber topbarana balafireke şer ya Tirkiyê de. Ez ê vegerim yanî milet kêf xweş ê bi vegerê ê xaniyê wan ê eleqelê şî ê wan erê deriyê wan û şibakê wan giş çûn dizîn tenas birin ê bes dîwarê wan mane tenas ê min dîwar jî tune yanî tenas wek erdekî sor e. Ê ka ez ê bi çi rengî vegerim ez nizanim welleh. Ew dibêjin berî şeş rojan komîna taxa wan navê wan ji bo vegerê tomar kirine. Teyarê lê xistiye. Tiştek yanî kevirek ser kevirkî nemaye. Giş cîrana wan giş zane ino xanî giş çû. Komîteya Koçberên Serêkaniyê ji bo rêkxistina karwanên vegera xelkê bi aliyên peywendîdar re danûstandinan dikin. Him ji hikûmeta demkî ya Sûriyê û him ji parêzgarê Hesekê daxwaz dikin ku grûpên çekdar ji malê welatiyan derxînin, rêveberên Kurd ji bajarê wan re deynin û gerentiya parastina jiyan û can û mal û milkê welatiyan bidin. Ji bo demê dem nehatî nîşankirin, ji ber ku dem jî girêdayî pêkanîna xalên ê ew rêkeftina 29 mehê ye. Gelê me yê Kurd, xelkê me yê Kurd ji xwe venegeriyan ê ku ji ber em vê jî bera em zelal dibêjin. Ji ber ku rewşa dindirê Serêkaniyê de em bêjin rewş ne aram e. Him aliyê wê Ewlekarî jî hûn malî nokî din jî yanî ne aram e. Hazirî ji bo vegerê ji xwe tên kirin. Tevî ku yek ji xalên rêkeftina Yenayer vegera koçberan e lê heta niha tu kes ji koçberên Serêkaniyê û bi taybet Kurd venegeriyane. Dora 75,000 kesî ji Serêkaniyê koçber bûn di şer de. 50% wa di nava kampan de ne. Yê din jî di nava malan de kirêçî ne. Rêjeya vegerê û bi taybet piştî rêkeftina Yenayer 0% e. Ev amarên Komîteya Koçberên Serêkaniyê ye. Heta niha riyeke aram jî ji bo vegera wan nehatiye vekirin. Vîvyen Fettah, Rûdaw, Qamişlo. Nûçeyeke lezgîn heye. Temaşevanên hêja li ser riya Duhok û Hewlêrê li nêzikî gundê Gezne dronek hatiye teqandin li ezmanan. Ev dîmenên wê ne. Heta niha ne diyar e ka ew dron ji aliyê kê ve hatiye avêtin û li gor agahiyên li ber destê me tu ziyanên canî ji ber ketina wê dronê çênebûne. Dubare dikim li ser riya Duhok Hewlêr li gundê Gezne yan jî li nêzikî gundê Gezne dronek li ezmanan hatiye xistin û heta niha ne diyar e ew ji aliyê kê ve hatiye avêtin. Hinek ji erebên hawêrde ku li serê kanê bûn derdikevin vedigerine mala xwe li Reqa, Dêrezor û hinek cihên din. Lê mal û milkên welatiyên Kurd piştî derketina wan erebên hawirde bi awayekî berfereh hatine talankirin, wêrankirin. Li gorî dîmen û zanyariyên ku Rûdawê bi dest xistine, malek li taxa Kornêş bi temamî hatiye talankirin û û xwediyê wê malê niha di kampekê de dijî. Her wiha li bajarokê El Sifah jî li başûrê Serêkaniyê benzînxaneyeke Kurdekî hatiye talankirin û bîreke avê ya projeyeke çandiniyê jî bi bombeyekê hatiye hilweşandin. Maleke din jî li taxa Ronahî rastî heman talanê hatiye. Li gorî Komîteya Koçberên Serêkaniyê tevî ku hejmarek ji koçberên Ereb vegeriyane lê koçberên Kurd ji ber wêraniyê û tunebûna aramî û ewlehiyê nikarin vegerine cihê xwe. Ev mala welatiyekî Kurd li taxa Kornîş a Kurdnişîn li bajarê Serêkaniyê ye. Wekî ku di dîmenan de diyar dibe, piştî derketina erebên hawirde mal bi temamî talan kirine. Derî, pencere û hemû tiştên malê jê birine. Wêrankariyeke mezin jî li şûn xwe hiştine. Li gorî zanyariyên taybet ên ku Tora Medyayî ya Rûdawê bi dest xistine. Xwediyê vê malê heta niha li kampa Serê Kaniyê di nav konekî de dijî. Rastî jî gav bi gav vê demê dawiyê de em dibînin hinek malbat ji nav navçeyê Serê Kaniyê derdikevin. Ew derketina wan jî ji sê taxên Kurdan e yanî taxa Zorava, taxa Ronahî, taxa Zeredeşt e ku piraniya van taxan ji xelkê ser Kurd pêk dihatin. Dema ku derdikevin rastî jî em bala xwe didin dîmen jî ji me re di nav navçeya Serê Kaniyê de tên. Hemû talanî li du xwe dihêlin, diziyê malê dikin, pencerên malê vedikin, deriyên malê vendikin, heta ronahiya malê ango ji vê lempên malê vedikin e rastî jî ê ku kanibin bi xwe re dibin, yên ku nabin jî hemû dişewitînin du xwe. Yanî kînek û nefretekî bi vî rengî hanê li ser xelkê me yê Serê Kaniyê em bêjin pêk tînin ev kesên ku rastî jî ev heft sal Serê Kaniyê dagir kirine. Ev jî bajarokê El Sifeh li başûrê bajarê Serêkaniyê ye. Benzînxaneya welatiyekî Kurd bi temamî hatiye talankirin û têkdan. Ev jî bîra projeyeke çandiniyê ya welatiyekî Kurd li heman bajarokî ye. Motorê derxistina avê hatiye dizîn û bîr jî bi bombeyeke destî hatiye hilweşandin û xetmandin. Wêraniya ku erebên hawirde li şûn xwe hiştiye, dihêle ku rewşa koçberên Serê Kaniyê piştî vegerê jî pir zehmet bibe. Her hêviya xelkê me yê Serêkaniyê heye ku di demeke nêzîktir kar li ser wê yekê jî tê kirin ku vegerin nav navçeyê Serêkaniyê. Lê dema ku ve vegereke vî rengî hanê çêdibe xelk mecbûr e yê Serêkaniyê weke ji nû ve dest pê bike. Ji ber ku hemû kesê vegerin nav malên xwe tiştekî di malên xwe de nabînine. Şewat pêk anîne, xerabî kirine, talanî kirine. Ne tenê di hindir bajarê Serêkaniyê heta gundan de jî hinek dîmen ji me re hatin ku gund bi temamî jî hatine xerabkirine vê yekê pêk tînin li hindir Serêkaniyê de. Ev mala welatiyekî Kurd ên din e li taxa Ronahî ku berê bi navê Xerabat dihat naskirin. Ew jî bi temamî hatiye talankirin û wêrankirin. Li gorî zanyariyên ku Tora Medyayî ya Rûdawê ji Komîteya Koçberên Serêkaniyê wergirtine, piştî êrîşa bo ser herêmên Rojavayê Kurdistanê, Hejmarek koçberên Serê Kaniyê yên Ereb vegeriyane herêmê, lê koçberên Kurd nikarîne vegerin ser mal û milkê xwe. Hisên Omer, Rûdaw. Dilawer Mihemed Elî endamê Komîteya Koçberên Serêkanî ji Hesekê li gel min e. Dilawer bi xêr hatî. Niha ez dibînim li Hesekê, li Qamişlo û li hinek cihên din komîn navên malbatên Serêkanî tomar dikin, dinivîsînin ji bo vegera wan. Wê kengî koçber vegerin? Êvar baş kek dil bixwîn êvara te û temaşevanên Rodaw baş be inşallah. Bi rastî ana wek komîta koçberê serê kaniyê me dest bi nava kirî tescîla nava kiriye li Qamişlo bi Çildirê bi li Hesekê bi li Tiltemir bi yanî koçberê serê kaniyê li kwî de hebin em navê wan qeyd dikin em disecilînin ji bo kaniyê. Belê. Kengî veger dest pê dike kek Dilawer? Bi rastî em em li benda wê rêkeftinê ne a ku gunehê meha Yenayir de çêdibe ew îtîfaqî ku bê çêkirin vegerek bi ewle be vegerek bi îtîfaqî bê çêkirin ke ew koçber vegerin mal û milkê xwe. Bi rastî em giş kêfxweş dibin dibên di demek nêzîk de em li benda wê dema hanê ne ku em vegerin înşallah em bên demek gelkî nêzîk û ne dûr e. Ereb hîn gelek in li Serêkanî yanî hejmara wan gelek maye? Bi rastî ereb hene ne gok tune ne hinek erebê bajêr jî vegeriyan bes erebnî hindik in ê di hundirê bajêr de bi xwe ne xelkê bajêr ne erebê ji derve ne ê ji Humus in ji Hema ne ji Helebê ne ji Dêrê ne piranî ew heta ana li bajarê Serêkaniyê dimînin. Gelek in kak Dilawer yanî meselen hejmara wan zor e pir in. Ê bi rastî hene hejmar hene bes hejmara meselen wek edet yanî nexwanê bi rastî hene ereb li wir dimînin. Baş e. Kurd niha li serê kanî mane Kurd hene? Hejmara wan çiqas e eger hebin? Na Kurd tune ne yanî li ser desta tên jimartin serê 4% in ew jî ê bi temen mezin in yanî xelkê ê bajêr in ê bi temen mezin li wir mane ema wek kein û xort keç Jin û mêr tune ne li wir bi rastî. Sebeb çi ye? Çima xelk venagere? Kurd nikarin vegerin li wê de heta ku ew komê çete li wê de bin, ew wanê jêr bin, ew eşair el erebiye li wê de ne. Yanî heta berî di sê roja jî derketin muzaherata digot em qebûl nakin esayîş vegerin, ew xelkê mentiqê vegerin. Ew dibê em ne em ne ino em dijminiya Kurda dikin bes em qebûl nakin esayîş vegerin. Ji ber esayîş jî ew zariyê ew Kurdanan ê ku li serê kaniyê dimînin. Bi rastî yanî xelkê me ne, esayîş birê min e, Hevalê min e, dostê min ew jî Kurd in ji bajarê Serê Kaniyê ne. Derdikevin muzaherata dibê em qebûl nakin esayîş derbas bibe, bes welakin esayîş Kurd e. Kak Dilawer tiştekî din meselen yanî çi hêz niha li Serê Kanî ne? Hêzê hikûmetê ne, grûpên çekdar in, kî ne yên li Serê Kanî? Quwetê eskerî. Quwetê eskerî ê li wir in, çekdar in û hêzê hikûmetê jî bû demek derbasî bajarê Serê Kaniyê bûye. Ji xwe ew muzaherat gelek çêdibin. Kehrebe çû. Deng tê? Wala dengê te tê dîmen çû. Deng tê te kak Dilawer. Komê komê çekdar li wê de ne Ketîbê Sultan el Murad hene gelek ketaib li wir hene Ehrar Şerqiyê hene hîna li serê kaniyê ne. Bes welakin hinek ji wan jî bar dikin dibê em dike tevlî hêzê Sûrî bûne em ê bar bikin wextê bi ew barkirina wan ji malê Kurda derdikevin malê Kurda xera dikin hûn dibînin we vîdeo dîtin li ser ekranê Rodawê ana derket malê Kurda tevahî xera dikin heta seqfê Gog seqfê xanî bi xwe xera dikin yanî gazixanî xera dikin, mal û milkê Kurda xera dikin û derdikevin. Baş e. Plana vegerê heye yan na? Yanî hûn li gel berpirsên hikûmeta Sûrî, berpirsên Rêveberiya Xweser ketine pêwendiyê ji bo vegerê? Belê, ji bo vê hawî ketin peywendiyê de û bi muhafidê hikûmetê re jî û muhafidê me yê Hesekê em çûn gel wî Peywendî çê dibin ji xwe heger bê pêwîstkirin jî em ê herin Şamê jî li gel serokê hikûmetê jî em ê wî bibînin ji bo vegera xelkê serê kaniyê vegerek bi ewle be, vegerek bi rûmet be em karibin vegerin ser mal û milkê xwe Kurda vegerînin li ser mal û milkê wan. Belê gelekî spas Dilawar Mihemed Elî endamê Komîteya Koçberên Serêkaniyê ji Hesekê bi min re bûyî. Ser çavan. Sax bî.